Mawê deh salên temam e dabeşkirina mûçey bûye xewna fermanberan û hikûmeta herêmê jî çendîn dahênan di vî babetî de kirîne. Ji wana jî paşkevtkirin û lêbirîn û xwe guncandin. Ta digehîte gîrobûna mûçey bo mawê sê mehan. Ev ê çendê jî kêr gihandiye ser hestî. Ew wekî dibêjin haşa bo say jî sergîf kat qetiye tema ve jî halê say. Ma çi şolî dînî ne eger ratib nebî şol nebîtin meîşet nebît ma dê çi key. Hema vê gavê dê ela dê 5000 deme te bo du heyva. Ka dê çi key dê qetî nî. Ca zehmet ev e. Hema hindî bikey bêjî ji qesta ji xwe. Şol nîne nîne nîne. Hema heta ez pê dê me te bira şol nîne. Eva çi hate şînê? Tiştek hate şînê? Eva ew sehbete ye qelew yê zeîf dixwat. Ma heke vê gavê boş dibêjin dihûk ya pîc boy. Bû çi? Eva xiş feqîriyê ye. Xiş bêşûliyê ye. Ma heke vê gavê pare nebîtin di xeletiyeke, di pîçatiyeke. Sehbet ev e. Eger ratib heyvekê nehat, du heyva nehat, sê heyva nehat, ma dê alem paraş kemî de bin erdîn te derê ku şolekî biket. Şol vê gavê muezzef xwestin muezzef yanî not sedê hemî muezzef in. Hê pîva ratibî ve vê gavê. Eke ew ratib neyê ew xirdî mîna betal ma dê paraşkî veynin. Xwedê wekîl e vê gavê ê têne def me li vêrê zalî dixwin lefekê dê lefekî xwe defe pizar re dibîjt wela min nîne ser cilke. Xwedê wekîl e pêt hesîm def me marketê têtin samûn boye 500 dînar samûn gelek e 500 çi ne ma. Yanî 500 çi qîmetê xwe nîne bira. Bes Xwedê wekîl e nînin dê bêjtê yanî ser cilke heta ez parê te tînim. Îca Xwedê te rastî bê hikmetê alema kiriye film û sînema. Çendî wêvetir e rewşa jîn û jiyara xelkî xirabtir e. Texa fermanber û kasibkaran mayne pîviya qer û xêr û xêratan ve û hikûmet jî çûye xizmeta kompaniyên hizbî. Ev hikûmete ku şîna bibîte xizmeta xelkî û hewlatiyan ya bûye berdestê hindek kompaniyê qorixkirî ji hindek kesan ve ku dihatê vê vê hikûmetê jî her bi wan çît û mûçe nahête dan, soz jî nîne ku ev mûçe bihête dan. Lewma ya girîng e ev hilbijartinê bihêt xelkek êdî poşyara nebiçite nav van hilbijartina de û dengê xwe poşyarana bidet û bişêt hindek hesab danêt ev kesên ku bişên xizmeteka masa bikin. Eger ne beşdarî hilbijartina nebin tu gavkê de ekîd berdewamiya evê qeyranê berdewamiya her hindek kesên gendal e. Ejmêje ye rastiya desthilata xwemalî bo hevwelatiyên Herêma Kurdistanê aşkera bûy. Lewma desthilatê kar ji bo bêhêvîkirina xelkî kiriye. Ji hevwelatiyên Herêma Kurdistanê tête xwestin hilbijartinên dahatiyên Kurdistanê bi delîve bibînin û gendalkaran siza den. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.